Di mijareke din de jî Tevgera Hîlala Zêrîn a Kantona Reqqayê ji bo perwerdekirina jinan li ser amûrên muzîkê perwerdeyek vekir. Di perwerdeyê de nêzî 34 jin ji hemû temenan ku ji Reqqayê û gundewarên wê ne beşdar bûne. Jinên di perwerdeyê de dê li ser amûrên wekî ûd, gîtar, keman û tembûrê werin perwerdekirin. Perwerde wê heya heyvekê dewam bike. Li gorî Tevgera Hîlala Zêrîn armanc ji perwerdeyê pêşxistina jinan di hemû warên jiyanê de û bi taybetî di warê muzîkê de ye. Tevgera Hîlala Zêrîn ji destpêka damezrandina xwe ve li ser pêşxistina jinan di qada çand û hunerê de kar dike. نحن اليوم بالدرس الثاني من الدورة الآلات الموسيقية الجديدة. Îro waneya me ya duyemîn e. Ev nêzî 10 roj in me ev perwerde daye destpêkirin. Heya niha nêzî 34 jinan ji hemû temenan û ji kantona Reqa û gundewarê wê beşdarî perwerdeya me bûne. Armanca me ji vê perwerdeyê ew e ku em jinan ji aliyê fêrbûna amûrên muzîkê bi pêş bixînin da ku parastina çanda xwe ya herêmî bikin. Çi jina ku dixwaze fêrî amûran bibe û xwe pêş bixe, navenda me ji her kesî re vekiriye. Perwerde û amûrên fêrkirinê bê pere ne. Her wiha baseke me heye ku jinan ji malên wan bibin û bînin. Tomarkirina navan ji 25 Hezîranê dest pê kir û heya yekê Tîrmehê bi dawî bû. Ger hejmar zêdetir bibin, em ê perwerdeyeke din ji bo jinan vekin. Jinên ku asta yekemîn di perwerdeyê de bi dawî kirine, dê bi mamosteyan re alîkar bin da ku waneyên bi feyde pêşkêşî xwendekaran bikin. بهذا الخصوص بإعطاء النوتة ومساعدة العضوات الجديدات.